Belê temaşevanên birêz li ser pêşveçûnên Efrîna Rojavayê Kurdistanê û berdewamiya şer û pevçûnan û girjiyan di navbera grûpên çekdar bi xwe de û kontrolkirina Cebhet El-Nusra ji jimareyeke navçeyên Efrînê û navenda Efrîna Rojavayê Kurdistanê vê babetê li gel mêvanê xwe birêz Ednan Mistefa endamê Desteya Rewişkariya PDKS gotûbêj dikin. Niha em ê behsa dawîn pêşhateyên Efrînê bikin ji mêvanê min ê stûdyo berê xwe didim birêz Ednan. Birêz Ednan hevdema te baş be, spas îro mêvanê me ye. Dawîn pêşhate û pêşveçûnên Efrînê û şer û pevçûnên di navbera grûpên çekdar li Efrînê gihiştiye çi astekî germ? Rêz û silav ji te re û ji hemî guhdar û temaşevanên Arkê re. Serçav be. Bi rastî ev tiştê li Efrînê bûye ji berî pênc sala de heta van hate dî pênc sal di ser ev grûpên çekdar li Efrînê yê bi navê Ceyş El Wetenî me'el esef gî murtezeq bûn. Nikanîn ti îdare ava bikirana, nikanîn yekbûnik çêkirana, nikanîn qanûnik bi rêva bibirana, nikanîn îdarak çêbikirana, nikanîn mentiqak bi navê ino elesas îtîlaf û hikûmê li mueqetê nikanîn ti kar bikirana, hemî ket bercewendiyê çekdara û er ew çekdar jî 70 80 grûp nikanîn bibana yek, nikanîn îdarak ava bikirana, hemî bi dizi û bi talanê bîn. Netîce ev dizî û talan û ev feşela bi xwe re temamen anîne li Efrînê û li her mentiqak ev çekdar lê hatine bi navê Ceyş el Wetenî, me'lesef ez dibêm Ceyş el Wetenî biborîn. Ev rûniştinê dawiyê li Esatana çêbîn ez dibêm yek ji mixracatê wan e. Têkeliyê Tirkiyê jî tê de heye û Rûsyayê jî tê de heye û nîzam jî tê de heye. Ji ber ev murtezeq Li cihê lê hukum dikin nebîn menatiq muherre û nebîn tiştek, bîn menatiqê îhtîlal. Îcar vana Hey'a Şer'iyê hanîn, teban Emşat û Hemzat û Hey'a Şer'iyê evana hersêk yek in. Yanî hersêk bi piştgiriyê Tirkiyeyê û hersêk yek in ne ne ti cara şûrê îtîlaf bîstine, te dî îtîlaf Red el Mezalib çêkir û Emşe girtin û Emşe ji Efrîn derxistin û Emşe habî û Emşe habî, Emşe her li Efrînê ma, her li Şiyê ma, her li ser karê xwe ma. Hikûmê li mueqetê her nikanî tişt bikira, Îtîlaf el Wetenî her nikanî tiştek bikira. Îzen qerarek vana heye cudayî va meselê îtîlaf û va meselê va hikûmê li mueqetê. A vana yekbînik di nêvberê wan de heye. Emşat û Hemzat û Hey'a Şer'iyê. Vana bî bî sebebek wextê ew kesê î'lamî Xennûm gil babê hatî kuştin, bî tiştekî mubaşer îhtîkakek di nêvberê Cebhe Şamiyê û di nêvberê Hemzat de û miqerratê wan birnha kirin. A vana îstîncad kir bi birê xwe, bi birê xwe yî mezin Cebhet Nesra bi Cûlanî û Cûlanî hat. Cûlanî hat deriyê xwe hemiya jê re vekir. Li Cindrêsê çîçek teqîn çêbî Ehrar Şerqiyê der avêtinê hew zêdî wê ti şerî we giran resmî çênebî mumkin kuştî çêbîn mirin çêbîn şer her ê çêbî lê bi rehetî hatin ji şiyê de hatin hilkişîn giştin gundê Husê û çûn Mabeto. Yanî ne li gor ku hatiye belavkirin şer û pevçûnên giran tund û dijwar û çekên çekên giran di wan şer û pevçûnan de hatine bikaranîn. Ew ew çek dihatin avêtin, dihatin bikaranîn bes we davêtin, ne bi ci davêtin. Yanî ne ino wela ev tecemuek li dera hana ye û RBC avêtê. Na RBC ew efwan BKS û li doşk ewana gî bikar hatin. Medfeê hawin bikar hatin bes we davêtin. Yanî niha li nav Efrînê dîsa avêtin û davêtin. Fîşekê li nav Efrînê dihatin avêtin yê şabînekê bi serkeftinê bî. Ino bi ser ketin û Efrîn birin. Yanî li gor axaftina te ev derbasbûn bi rêkeftin çêbûye? Bi rêkeftin çêbûye. Bi rêkeftinek temamen çêbûye. Cebe û Cebe Şamiyê jî elesas ew qas quwetî xwe heye der xwe li mabeta şer nekir. Însîhab kir li gundê me elesas hêvarî bi gund re dem dikir digot dor me tiji bûye heta bi malê li derdorê gund got dibê hûn çirê xwe bimrînin, kehrebe xwe bimrînin û têkevin Zavê min ji mala min rabî çû mala xwediyê xwe. Gî esker lê elesas Cebe Şamiyê kom bû. Gî rodin bi sibê re Cebe Şamiyê yek nema. Yek nema. Bê bê muqaweme retlê makîna derbas bî hat gî çû mabeta li mabeta elesas hilkişîne ser tilê qenterê û li tê derê tewzî bîne bi êkendira ketin nav mabeta tekbîr û Allahu Ekber Cebet Nasr. Hey'a Şer'iyê. Cem mêvanê xwe birêz Fuad Dixwazim vê pirsyarê ji te bikim. Yanî ev du roj in ev şer û pevçûn ji xwe henin ev rûdana girjiyê. Gelo heta niha hîn berdewam e yan jî hatiye rawestandin? Na cebhet ku dero şer hatiye kontrolkirin nemaye Efrînê hemî kontrol kirin ana berê xwe dane Kefircenê. Efrîn bi temamî? Bi temamî kontrol kirin ana berê xwe dane Kefircenê. Heya niha Kefircenê ji Kefircenê jî emniya Cebhe Şamiyê çi hepsî cem hebîn çi alemê xwe hebî gî derxistin û çûn însîhab kirin a niha giştî Kefircenê ber qitmê derê ber Ezozê tê. Tiştine yanî yanî ez dibêm şanoyek bî arta va şûna çitunî bi hev de tê girêdan. Baş ez ji xwe wekû me got Efrîn hat kontrolkirin jimareyeke navçeyên wê hatine kontrolkirin ji aliyê Cebhet El Nusra. Ez dixwazim me behsa qurbaniyan bikim di van her du rojan de. Li gor zanyariyên ber destê te, peywendiyên te li gel kes û karûn û xelkên Efrînê. Niha rewşa xelkê çawa ye, xelk çi dibêjin, qurbanî çend in di hema van her du rojan de? Wela qurbanî bi nisbê ji xelkê medenî re wek te anî ziman ku di du bî û sê birîndar hebîn. Rehma Xwedê li wan bê û înşallah bi silametî ew jî çêbibin. Dê ji çekdara hinek hatin kuştin. Hineka yanî hincara wek kemîn çêkirin li pêşê hev de. Bi kemîna hinek hatin kuştin derbîn. Lê ne hew kemiyê ew şerê bûye. Yanî gor şerê bûye miri kêm bê. Gor şerê bûye û şerê esas nav Efrînê de bê, nav Mabeta bê, nav Qenterê bê, gundê me bê. Gerek mirî ji vê bêtir bana. Yanî ev ter nuqtê bi şevê in û bîstin li Tirmîşa û li şirket kawirina şer dibe, li cem îstîdad birin û çiqas sîleh çekê giran ji mabeta kişandin hanîn li pêşê û neçûn ema ji nav gund derneketin neçûn li pêşê neskinîn. Yanî dibe biçin al çolê li pêşê Yanî niha rewş aram e, cêgîr e, rewş cêgîr e. Niha ji piştî nîvro de ana teqrîben rewş aram bûye, anem derket ser kar îşê xwe li Efrînê bajar girtî bî. Îro ana demê wextê berî saetkê ez werim vê derê min bi Efrîn re deng kir got ana milet li cada tê dîn lê ne bi hew kesafeta berê bes dikan hatin vekirin bes kehrebe qut e û kehrebe jî ew jî li nêvberê Kurzêlê û Basûtê ve şirîtin li wir qetînê çêdikin li ew Cindirêsê çêkirin bes Cebhete Nisra wextê bixwaze na birêz Fuad got, Eno nahiya Bilbilê û Rac û Wirna mayî li Wirna her şer ebeden ne fîşekek nehatiye avêtin û ne kes wê de çûye. Yanî em karin bên bi temamî hatiye kontrolkirin ji Wextê Efrîn çû û ew nahiyê de çûn ewna bi xwe her ketiye yanî bi xwe her îstîslam bîn wext em bên mîsal gundî me cebe Şamiyê bê Birîmce Lîwa El Fatih Lîwa El Fatih wela qediman ji wan re û derbas bîn çûn tişt nekirin şer nekirin yanî pirek bi vî tûrî bîn fe ji ber wê wir jî ketiye çûye bes Tiştê tê xweykirin ino ana Cebte Nesra di Cindirêsê re çû Axceliyê çû ber wê pî de çû giştî hemamê. Hemam jî qapîkî kevn bi Tirkiyê re yanî alemek îro pê difikirê û dibê ino mimkîn wî qapî jî bi kar hînin qapî hemamê were bi kar anîn mimkîn ev birêz Fuad gotî qapiyê Ezazê Cebte Nesra re bêlin mimkîn wî bigirin. Esil qapiyê Ezaz were girtin qapiyê hemam were şixulandin. Bi qopî hemamê di kar keve îcar merhele dikeve wed'ekî din dikeve Qonaxek din de. Qonaxekî din ecer yanî ji berê de jî rêk çêkirin derkirin elesas bi kar hînin lê wexta bi zahir Tirkiyê dî ev fesaîl gî diz û çete ne jê re bi kar neanî mumkin ne ku ne bi kar hînê. Bes tiştek din yanî balkêşê me re dikişînê ana wexta ev murtezeqe li Efrîn bîn bi rastî te dî pirreka nedigotin îhtîlal Efrîn. Pirreka we nedigot, me digot îhtîlal e. Digotin ne îhtîlal e, eva Ceyş el Wetenî ye û tehrîr kirî ji nîzamê û hatiye Efrînê xelkê Sûrî ye. Dûrî Tirkiyê dixistin. Eva îspat bû, eva Tirkiye ye û hew jî îhtîlal bû û nakna dibên bû îhtîlal, na ji berê de îhtîlal e. Ne bes niha bûye îhtîlal, ji berê de îhtîlal e û niha jî ev îhtîlal. Bes va îhtîlal û îhtîlala berî vê ferq çi ye? Ferq bi navê Ceyş el Wetenî em hatibûn xapandin. Em hatibûn dizîn alemekê digot ev cêşê Sûrî ye, belkî em kesê nas nedikir. Wek em bên ez ji Efrînê nas dikim dizanim. Bes kesê li Almanya dibê cêş wetenî Sûrî, xeyo cêş el Hur e, cêş el wetenî ye li Efrînê. Bes îro ev Cebhet el Nusra munezema ku hatî naskirin alemiyên eva îrhab e. Eva îzen tehalufkî dewlî piştê Efrînê konê bigirê bi rêkê ino ev îrhab li Efrînê, ev munezemak îrhabî li Efrînê. Yanî dostê Efrînê di vê merheleyê de zêde zêde dibin, zêdetirî merhelo berî vê. Merhelo berî vê ji ber. Îtîlaf te dî xetaek siyasî dîna bî ser vê çedena û evna Ceyş el Wetenî ye. Yanî tu pêşbînî dike piştî kontrolkirina Cebhet Nusra ji Efrînê re wê aliyên navdewletî wê rolekê bibînin? Ne na, di merheleyek li pêş de mumkin wextê çêbibe, îspat be bi îmarat îslamî derbê mumkin mewqifkî duwelî were guhertin li hember wana ji ber munezemak îrhabî ye. Bes bi rastî jî kek Fuad tiştek anî ziman min nedixwest ez wînim ziman jî yanî li cihê Cebhet el-Nesra bi rastî dizi tune bî wek diziyê çete dikir dizi li cem wan tune bî li cem wana li mekbezê Idlibê wek me tewasul kirî bi wan re bi xelkê Idlibê re yanî tewasulê me hebî şêxê xwe derê ew kesekî xwe dişînin her meserakê tabî her cûtarî zeytûnê xwe çine ille dibe ne bir vê meserê êdin fe her kesî zeytûna xwe rê kir wek zekat jê dibin nisba xwe wek zekat jê dibin beynema fesail ev cêşil hur bi dizi bi derîbe bi derîbe dîna bîn ser tenekê bûş dibe tenekê bûş bi destî me bin ya nisbakê hîn bi me din ya jî heta tu zeytê dide wan tenekê bûş jî wê baştir bi ji Jiya grûpên çekdar. Kemilet, kemilet di vê wed'ê halî de mumkin em dibên di vê wed'ê de di vê merhelê de mumkin baştir bê û umidiya milete baştir bê ne. Zor spas ji bo Ednan Mistefa endamê Desteya Rewişkariya PDKS.